Piştî demeke ji danûstandin û gengeşekirinê û propagandaya medyayî operasyona rizgarkirina bajarê Raqqayê dest pê kir. Jêderên leşgerî nêzî hêzên Sûriya Demokratîk ragihandin ku bi beşdarbûna hêzên demokratîk û hin ketîbeyên Artêşa Azad û yên êlên Erebân heruha bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewî dest bi operasyona bajarê Raqqayê bû û dê ew ji aliyê Bakurê bajêr ve were dest pê kirin. Heman jêderî diyarkir ku şervanên operasyonê dê ji her du aliyên Eyn Îsa û Til Ebyedê êrişî bajarê Raqqayê bikin û li gorî agahiyên pêşî niha şer û pevçûnên tund di navbera şervanên Kurd û yên Ereb ji aliyekî ve û çekdarên rêxistina Daişê ji aliyekî din ve li Bakurê Raqqayê rûdane û têde hemû çekên giran têne bikaranîn. Ji aliyê xwe ve firokeyên hevpeymaniya dijî Daişê xal û bargehên rêxistina teror li derdora bajêr topbaran dikin. Wan jêderên leşgerî dana zanîn ku operasyon dê bi kontrolkirina firqeya hêvdan ya başûr û rojavayê Raqqayê dest pê bike û dê piştre re û dibin sîwana êrişên firokeyên hevpeymaniyê de şervanên Kurd û yên Ereb dê derbasî nava bajêr bibin û dest bi şerekî kolanan bikin û dê ew yeke bi hişyariyeke zêde be da ku zirara mezin negihêje sivîlan. Di heman demê de jêderekî nêzî Artêşa Azad ji Orient News re ragihande ku bêhtirî 205 serbaz û leşgerên Amerîkî an jî komandos wego têne naskirin dê li gel şervanên Artêşa Azad ku di rêya Tirkiye re derbasî zemîna Sûriyê bûne dê tevî operasyona Raqqayê bibin. Hêjaya gotinê ku di pêşiya behskirina amadekariyên operasyona Raqqayê hêzên Sûriya Demokratîk ku şervanên yekîneyên parastina gelî YPG beşê sereke ne ji wan hêzan diyar kirin ku ew beşdarî operasyonê nabin ji ber ku mercê wan nehatine pêkanîn mîna kontrolkirina Cerablûs û Ezazê ji hêla wan ve lê piştî seredana jenerali Amerîkî Joseph Votel bo Rojavayê Kurdistanê hêzên demokratîk û YPG bi fermî erêkirina xwe derbarê beşdarbûna operasyona rizgarkirina bajarê Raqqayê ragihandin û ew yek tê wateya ku mercên hêzên demokratîk bi cî hatine.